Di sala 1987 de li Mehsarta Mêrdînê êrişa terorî de sî merivên sivîl şehîd ketibûn. Ji bo 38 salvegera şehîdbûna wan li goristana Gund merasîma xistin. Qaymeqam şaredar nûnerên emniyet û cendirmeyan digel xizm û nasên şehîdan tevlî bûn. Bîstê Hezîrana 1987 bû. Li Mehsarta Mêrdînê êrişa terorî de sih welatiyên sivîl şehîd ketin. Ji wan 16 kes zarok, 6 pîrek hebûn. Ji bo bibîranîna wan li goristana Qerskê Erebo merasîm hate darxistin. Qaymeqam Furqan Çakır, şaredar Hüsamettin Altındağ, nûnerên emniyet fermandarî û müftîtiyê tevî gelek welatiyan beşdar bûn. Haziran Qaranfil danîn ser goran, Qur'ana pîroz xwendin û dua kirin. Milletine şereflice, kutsalca hizmet edebilmeyi bize de nasip eyler. Beresi 8 sal berelve olay ki bu. Yani tarihi insaniyeti bak soykırım ki bu bedeli. Yani her yaş insanın bitme şehit bunu bedeli. Rahme Xwedê li wan be. Şehit bûn ama ji bo bayraxê xwe, ji bo namozê xwe, değerê xwe vazgeçmiş nebûn. Hürmetinle muamele eyle. Bizim de o haliyle halleneceğimiz var. Xizm û nasê şehîdan behsavê rojêkir û nelet li êrişa terorîyanê. İcmala ve heft kes şehit ketin. Heft hebe. Du birê min bûn, zarokê wî bûn. Ew jî 6 zarokê wî bû, birê min bû. Yek jê hîna nezewîcî bû, ew jî qurûcî bû, tev çû. Bûna terorîst çi me çi bijîn? Ma naletlemiş dikin. Tişkî nexweşî yani. Xwedê Teala emir dayê, Xwedê Teala emir bistîne. Ev jî qedera me bû, çîka me bû, me yaşamış kir ama 1000 sal jî derbas be em ji bîra nakin. Ji ser wê bûyera Dilsoç, 8 sal derbas bû lê şawan hêj derman nebûye.